Angela Merkel şîretkara Almanya li beramber Parlemanê Almanya da ragihand peywendiyên di navbera Yekîtiya Ewropa û Enqera keftîne şêr karîgeriya pêşilkariyên vê dûmahiyê yên Tirkiye û dê demekî da hewagirtinê bi şêweyekê berfireh di wî welatî de berdewam e. Merkel hojdarî jî da Tirkiye bi pîverên dewleta yasayî pabend bît û peywendî digel Ewropa da biparêzîtin û gotî jî Tirkiye bo heta hetayê pişt bi Ewropa û bi heman dem jî Ewropa jî pişt bi Tirkiye ye. Divê te ron û aşkera bî di çarçovê Yekîtiya Ewropa de berjewendiyên her du la bi hişyarî berçav werbigirin. Her di wî çarçovê jî de pêşilkarî qebûl nakeyn û sizan jî li demê guncay de biryarê li ser dideyn. Hevdem şîretkara Almanya di bersiva pisyarekê de ku çavdêrên Ewropa sebaret bi temambûna referandûmê û zêdekirina desthilatên Serokê Tirkiye û sextekariyên lê hatîne kirin. Amaje bi raporta çavdêriya Rêkxirawa Asayîşê û Harîkariya Ewropa û Civata Ewropî kir ku tê de hatiye. 2,500,000 dengan sextekarî tê de hatiye kirin û ev êke jî bûye egerê pitiriya êkcariya kêm ya rastvekirina destûrê Tirkiye di berjewendiya Erdoganî de bikevît û guhorînên destûrî de rîda. Herwesa şîretkara Almanya ragihan jî li ser hikûmeta Tirkiye helsengandina raporta çavdêriya Asayîşê û Harîkariya Ewropa û Civata Ewropa bi cidî werbigirît û bersiva wan pisyara biden ku di raportê de hatîne. Gotî jî em bi giringî ve çavdêriya çawaniya serederiya Tirkiye dikeyn digel raporta pêşilkariyan di referandûmê de hatîne encamdan. Her di beramber Parlemanê Almanya de Angela Merkel sebaret peywendiyên Yekîtiya Ewropa digel Tirkiye piştî referandûmê gotî. Hindek ji siyasetmedarên Almanya hojdarî dayîne Yekîtiya Ewropa heta dûmahiyê bi danûstandinan sebaret hatina Tirkiye bo nav Yekîtiya Ewropa de bibînin. Her li dûmahiya gotara xwe de sebaret rojnamanivîsê Almanî Deniz Yücel ku nûke di zîndana Tirkiye de ye gotî. Zîndanîkirina wê rojnamanivîsî digel binemayên dewleteka yasayî de êk dû nagirin.